Kuştinê bo zîndaniyekî. Ji evro pê ve em neşên baweriyê bi ravekirina te neynin Yozersîf. Ev tiştê te gotî hemî wisa derket. Yozersîf! Tu digel me bûy, te çawa zanî te ev xwarina bi me te berhev kirin? Ev zanîne Xweda nîşa min day û ez baş dizanim min ev zanîne ji Xwedê re wergirtî û ez çi tişta ji dev xwe nizanim. Ka bêje min tu behsê kî ji Xwedayê dikey? Ma tu ser çi ayîn çî? Min ayînê bab û bapîrê xwe yê girtî gelê hevala. Îbrahîm e û Îshaq e û Ye'qûb e. Erê tu jî êkî ji nevîd Îbrahîm î? Ku evîd gotî perestina Xudanê êkane bi tenê bikin? Erê ma perestina Xudayê êkane çêtirîn e ji wan peykerê himdest çêdikin. Perestina Xudayê êkane bikin vê dinyayê de dahin peşîman nebin, çimkî ew yê Xudan şiyan e. Ev hezaran sal e bav û bapîrên me yê van peykera diperêsin û diberdewam in ser perestina wan. Vêca tu dê şinî me bi gumanê xî Yozarsî. Tenê Xudayê êkane yê şejî perestinê û xweçemandinê û her tiştekî ji bilî Xudê mirov perestinê bo biketin dê şermizar bîtin gelî hevala. Ew mirovê peykerî bi destê xwe dirist ketin, çi gava wî bivêtin deşet wî şikênî çî. Ew Xwedê bi vî rengî bîtin çi bênevê ji hejî perestinê ye. Belê, belê Xwedê çawa zanî ku ev Xwedê heye yan ne û ka yê bi dest helat e yan jî ne. Ez jî hatîm da ku rêka dirist nîşa hewe bidem, her wisa deng û basê cîhana veşartî bo hewe ravekem. Erê ma berî xarin bêt min corê bo hewe diyar nekiribû. Em ku merema te we em perestina bav û babîrê xwe fêlîn û bên perestina Xwedayê te bikeyn. Ew tiştê ez dizanim Xwedayê min ê nîşa min daye û ez ji dev xwe nabêjim. Guhê xwe bidene min. Ez dê bo hewe nûke tiştekê giring bêjim ku berî nûke min çi cara bo hewe negotiye. Piştî bab û bapîrêt min Îbrahîm û Îshaq û Ye'qûbî. Ez jî pêxemberek im ji pêxemberên Xwedayê êkane hinarçî. Çi? Rewsensîv çi dibêjî? Daxwazê ji we dikem ayînê bapîrê min Îbrahîmî bigirin û hûn hemî peristina Xwedayê êkane bikin. Bêdeng bin, bêdeng bin. Guhê xwe bidene. Erê ji rasta tu pêxemberekî ji layê Xwedayî ve. Erê ez jî pêxemberek im ji pêxemberên Xwedê û ez ê hatîm da berê xelkî bide me rêka rast. Û berî min Adem û Nûh û Îbrahîm û Îshaqê dihatîne hinartin. Û piştî min dê gelek pêxemberê dî bo mirova hên. Û dîmahîk pêxember ji zincîra neviyet Îbrahîmî, navê wî Ehmed e. Û piştî wî kesê dî nabîte pêxember. Pêxemberek zîndanê ve? Zîndan milkê Xwedê ye û ez jî pêxemberê Xwedê me û hîn jî bendê di Xwedê ne. Vêca ma çi ciyawazî heye di navbera vêrê û vêrê û ji derve? Baş e ba çi ravekirina xewnê di me hat? Min ji bîr nekirîne. Xwe bi xem neyêxin. Belê divêt hewe bawerî hebît ê pî tiştî ew ê Xwedaya mezin gotî. Û baweriyê pî Xwedayî bînin ew ê şiyan dayne min ez xewnê te hewe ravekem. Me bawerî pê îna. Me bawerî pê îna hêvî dikem bêje. Nê hev dijim. Belê heta nûke me Xwedayê te neniyasiye. He? Erê ma hîn wî Xwedayê diniyasin ew ê hîn peristina wî diken. Erê ma hin nizanin ew peykerê hin peristina wî diken berekê reqe yê bê giyan e û yê bê hêz e? Erê hin zanin hewe çi hêcet nemayne hin peykera peresin û bi xwe daxwaza jê biken? Ew Xwedayê ez behs jê dikem Xwedayekê gelekê dilovan e û gelekê Xwedan şiyan e. Xwedayekê yê bê heval û yê bê hevrik e. Ebû Pîs, Bîna Roz, bersiva hewe çi ye? Mezintirîn belgeyên rastiya Xwedayê te ew e ku ew nîşanên ev rikemel dev pêxemberî wî dîtîn. Me bawerî pê îna. Û tu Ebû Pîs, tu çi dibêjî? Te rastî bivêtin. Demê ez gel xwe dirîn mexarê û hizra xwe dikem, wisa bersiv gihîte min ku jiyana min xir perestina xwedawendekî veçû ku ewî çi jiyan nînin. Piştrast im Xwedayê te gelek ji xwedawendê di me çêtir e. Ji ber hindê ez ji wekî bînarûsî baweriyê bi Xwedayê te tînim. Her çende Xwedayê te bi çavnayê te dîtin. Belê ku ew her çêtir e ji Xwedawendê di me wê di me nebînin. Û çi ji barûdoxê di me nizanît. Eger min êkê çêtir ji Amûnê mezin û hemî Xwedawenda dîtba, ez ê herî dudil bim û çi car piştrastmend bûm. Ev ne karekî biçîk e. Belê, eger Xwedayê te ew viyana li defte hebîtin, ez jî di hind hejê kem, hindî ez heştir dikem. Min çi nîne ez bêjim, tenê dê bêjim, min baweriya bi te heye Yozersîf, tu pêxember î, ez baweriyê bi te tînim. Min jî bawerî bi Xwedayê te îna û her xwedawendekê hey ez kêm bînim Yozersîf. Ji Ewropê ve ez dê xwedayekê perêsim ku ewî ez çêkiribim, ne ku min ew çêkiribî. Ez jî sozê dideme û ez Xwedayê êkane perêsim. Ba ez, ez jî bariyê pê nayînim ew Xwedayê berî hatiye çêkirin, min jî nevê. Hîn hemî gel min bêjin. Bi navê Xwedayê Îbrahîm, Îshaq û Ye'qûbî. Bi navê Xwedayê Îbrahîm, Îshaq û Ye'qûbî. Em bêgunehî û li xwe zivrîna xwe radigehînîn. Em bêgunehî û xwe zivrîna xwe radigehînîn. Ji peristina peykerên berî. Ji peristina peykerên berî. Ji Xwedawendê çêkirî. Ji Xwedawendê çêkirî. Em baweriyê bi Xwedayê tînîn. Em baweriyê bi Xwedayê tînîn. Yê bê hevpişke. Yê bê hevpişke. Ma tu çi tişta nake rîzda kîdamê? Ka bije te divêt ez çi bikim? Ew yê dixwaza zîndaniya kir bi Xwedayê êkane. Tê çil ayînê babo babîrê di me êne. Tu xema nexwe. Ji ber Yuzersîfî bêdengiya ketiye zîndanê hemiyê me û me jî eve dibe. Rêzdar Yozarsîf, me barî bi Xwedayê te îna. Ev ca xewnê me bo me rave ke. Destpêkê divê tu hîn sozekê bidene min ku hîn razî bin ser ravekirinê. Xwe eger di berjewendiya hewê jî de nebît. Ez ê razî me. Manê me got te em her du razî ne. Bînaros, piştî sê rojê dî tu dê zivriye koçkê ve û tu dê pileyeka dî ji pila xwe mezintir welgirî û tu dê bîye vexwarin derê emin hewtibî û dê rêzeka baş li te girît. Belê Pato Ebo pîs, piştî sê rojê dî dê heye helawîstin ji ber wê kiryara pîsa te kirî. Û tu dê mîne tu ser û berî de heta ku balinde hemî leşê te dixwin. Û wisa tu dê bidî mahîkeyî. Ev ne rast e. Nexêr, min ji xewn nedîtîne. Min direw te dikirin. Min direw kirin. Min direw kirin. Demê vîna Rûsî got min xewneka dîtî. Min ji hêsirê xwe kirin. Min ev xewn neçêkirin min gote te. Eger direw min ji xewn nedîtîne. Min nedîtîne. Min ji xewn nedîtîne. Min ji xewn nedîtîne. Min te bar. Tu hatiye ser dabirin Yuzarsîf. Hema xwe çi xewn nedîtîne. Tu pêxemberekê direvînî. Te xewneka nedîtî şirove kir. Xwezî wî bawer ji axiftina te kiriba. Belê pa bi lêborîn ve dibêjim, ew tiştê min gotiye hatiye nivîsîn. Dê çê bît û çi rêkê dînînin. Xwe bi xem neyêxe hevalê min. Xwe bi xem neyêxe. Dê ew bîtin ya Xwedayê Yûsivî gotî. Xwe bi xem neyêxe. Û ez berova jî ez gelekî geşbîn bû. Erê ma çi çendê çêtir em rû xwarinê bide te balinda. Tenê ez hizra xwe dikem. Ez wisa dibînim ku Yûzersîfî rast e. Wanê ez xwe jî dizanim ku ez ji kanê perestgehê bêzar bûm ji ber ku ewan harîkariya min nekir. Madem min diviya min xatibî bikujim, êdî min çi rêkê dinîn ji vê sizadanê. Vê min sizadan. Mirin. Mirin. Ew bo min sizayekî dirist e. Erê mirin. Bînaros. Ango kahana, ango kahana harîkariya min nekir. Eger, eger ravekirina Yozersîf ya dirist bîtin. Eger me gelek derfet da Elixmahoy û Pedyamonî ew dêşin. Demekê baş bînin bo xwe berhev kirinê û ez dibêjim dê ya bi zehmet bit paşem ber singê we birawestîn. Û eger em di her kevîne di nav şerî de ya baştir ew e lezê bikeyn. Ilşîna gîrokirinê. Hizra min ew e em Elixmahoy û kahina bi danîne beramber Pedyamonî û Kîmonê kahin. Belê ew neşên wî çendê bi neweyî derbixin eger Epopîsî ew çende bi aşkirayê ragihand. Mana wisa ye? Eger ev gunehbariye ser wan dupat bû ez zanim dê çi bi serê wan înim. Hemî serpişkê perestgehê dê ji wana wergirim û çi serpişka nahêlme xwe. Û dê bi tundtirîn şêwe ewana siza dem û dê wan gelek bê serûber kem. Baştirîn çareserî ew e em rabîn berhevkirina mêvandariyeka mezin. Elixmahoy û kahinên perestgehê jî em dê daxwaz keyn. Û dîvda Kîmoniyê kahin û Bînaros û Apopîs di hemiya daxwaz keyn û bila li vêrê berhev bin. Û paşî dê bide demê ber sîngirtinê. Ma kî dibêjtin ew di ser wê daxwaziyê razî bin? Demê rêzdar payebilind em min hewtib. Daxwaza kesekî dike tu li vêrê berhev bît. Ewî çirek namînin ji bilî hatinê. Berheviyên xwe baş bikin û bi zûtirîn dem bila ev kombîne bihête encamdan. Fermana te gehe şahê min.